Ev îroj di Berlînê ne. Berlîn paytexta Almanyayê. Ku heta berîna dewrekê heta salê nodî ev bajar bibû du qet, du parçe ku dîwarek nava wê re derbas bû û şopa du welatên cuda diyar dikir. Ku yek lêla Rojava bû, yek lêla Rojhilat bû. Em hatine vê derê ji bo ku em li ser hin babetên gelekî taybetî yên Kurdolojiyê qise bikin. Li gel mamoste Munzur Çem em ê behsa pirsgirêkên li ser Alewîtiyê, ser Zazakî Kirmanckiyê û behsa dîroka Dêrsimê û qetliam û jenosîda Dêrsimê bikin. Li vê derê li Berlînê hûn paş bi dibînin Brandenburger Tor û bircê xwe yên navdar xuya dibin. Em ê hem li kolanên Berlînê bigerin û hem jî bi mamoste Munzur Çem re hin sohbeteke gelekî balkêş bikin. Mamoste Munzur Çem, Berlin, Almanya. Bîstek edin. Berlin paytexta Almanyayê û her wiha mezintirîn bajarê vî welatî ye. Bajar bi xwe di navbêra rezerçiyan de hatiye avakirin lewma zivistanên wî sarin. Berlin di nava du çeman de bicih bûye ku navên wan Sepre û Havel in. Weke ku tê zanîn, piştî şerê cîhanê yê duyem, nêviye Almanyayê bi navê Komara Demokratîk ya Almanyayê bi ser sîstema komünîst ve çûbû. Di wê dewra şerê sar de Berlin bû sembola cudahiya navbêra Rojhilat û Rojavayê de. Di sala 1961 de dîwarekî 45 kilometreyan û bi bilindahiya 3 metre û nîvan di nava bajêr de hat avakirin ku dirêjehiya dîwêr bi giştî diçû heta 120 kilometreyan û her du Almanya ji hev cuda dikirin. Vî dîwarê ku jêra digotin dîwarê şermê Berlîn jî dikir du parçe. Lewma jî bi navê dîwarê Berlînê de hat naskirin. Piştî xwepêşandanên mezin û sistbûna sîstema komünîst dîwarê Berlînê di sala 1989 de hat weşandin. Lê îro jî gelek parçeyên wî dîwarî weke bîranînên wê dewrê hatine parastin. Îroj nüfusa bajarê Berlînê derdora 4 milyonan e. Bi vî awayî dibe qelebalixtirîn bajarê Almanyayê. Ji ber peymanên di navbêra Almanya û Tirkiyeyê de gelek karkerên Kurd di salên 67 de hatine Almanyayê. Lê belê salên 89 de gelek penaberên Kurd yên din jî ji ber sedemên siyasî ji welêt reviyan û xwegihandin bajarên Almanî. Lewma îroj derdora milyon û nîvek Kurd li Almanyayê hene. Yek ji wan Kurdan jî Munzur Çem e ku weke pisporekî zaraveyê Kurdkî Kirmanckî ku jêra dibêjin Zazakî û Dimilkî jî tê naskirin. Me bûyere li ser pirsên zaraveyan bi taybetî jî li ser pirsgirêkên dîrokî û gengeşiyên li ser Kurdkiyê sohbeteke balkêş û dûdirêj kir. Munzur Çem di sala 1947 de li herêma Dêrsimê çêbûye. Piştî lîsansa xwe ya ser tenduristiyê li Enqereyê li ser bazirganiyê mastera xwe qedandiye. Ji sala 1975 de bi zaraveyên Kurdkî û Kurmancî û bi zimanê Tirkî gelek gotar û roman û çîrokên wî hatine weşandin. Bi dehan çîrokên gelerî, lorîk û bîranînên qirkirina Dêrsimê berhevkirine û çapkirine. Di heman demê de li ser zaraveyê Kurdkî ku jêra dibêjin Zazakî jî xebatên giramerê kirine. Munzur Çem ji bo gotar û xebatên xwe navên cuda cuda karanîne û îroj yek ji endam û birevebirên grûba Vateyê ye ku li ser ziman û çanda bi zaraveyê Kurdkî ve têkildar xebatan dike. Mamoste em li Berlînê ne. Tu çend salê te ye ku tu vê derê? Ez hezar berê li Swêdê bim, 1987 de hatim Berlînê, em dike 17 sal Berlînê. Tu piştî cuntaya leşkerî piştî 1980 derketî ji welêt neha? Naçen me berê cintaya leşkerî ez derketim. Jer ku li Diyarbekirê bûyerek xirab çêbû Nevrozî da navê me kete evka polis li me geriyan, doma me hinek heval me xwe da alîkê em derketin derva. Ji vê derê me Hezranê da çûm evkê, çûm Sûriye Kurdistana Rojava.
çıkışı vederim. Gavako junta leşkeri hat ser hükümez Şam'ı bu munçağı Beli. vedere bihist. Mamoste du cereb lêkolîn hene îro nava civaka Kurdî de. Em bizanin ku ji ber ku derfetên Kurda nebûn ku li akademiyan û zanîngehan xebat û lêkolîn akademî bikin mecbûr bûn kesê ku ji heyamê siyasî werin berê xwe bidin lêkolînan û bibin Kurdologên ku bê etîketên akademîk. Gelo we çawa xwe gihand asta metodolojîk ji bo ku karibin lêkolînan da asta akademiyê de bikin. Yani ez nizanım karek ez dikim çıkas gor pivane akademikiye yani niye ez ya nizanım ne karım bejim ne tişteki bu mesela ez numune gibi dedim hezaru hefsedu nehsedu hefte şeşenda çüm dersi mi o çağ romanik derketi bu Tunceli 37 Dersim 38 Barbaros Baykara bir ki torunu Seyir Rıza bu Ali Rıza Polat ve geleki berheket go nehaki kriye derhaka familyame de kalikemi yani Seyir Rıza küçük kriye go kriye mi go rayver gotin jera bavili Aleviyan da ki merhala sifeta rayveriye sene mi go rayver goçi mi go gotine ke dibejin eğer şer tarih hükümeni bisin ruhi benivsin tariha şeran dibe tariha ruhiyan mi go Loma em gereviyavuk bakın to mugo ezi serdixabetum kutişteki den benevisim go to dikari mugo söz dedim de ezi benevisim ya gülümseyi dersin derketli mukhaben hat kuştun ne gihişti bi. Kurdê ku ji nifşê demawetin bêtir bi Tirkî nivîsandin. Gelo sebebi ku tercihî hebû an hûn mecbûr bûn. Tu karî ji me re şîrove bikî piçekî? Yani sala ez bawardikim hezaru nehsedu pencu heft ya pencu heşt. Xwendekarên Dersimê ya Üniversite İstanbul'e Komelê çekiri bûn. Tunceli Kültür ve Dayanışma Derneği bağırdıkım yani. Komela Tunceli'ye Ali Karim çekiyor. Bir navên bajaran de organize. O çağaya işte Sait Kırmızı Toprak he bu Yusuf Kaçar he bu Doktor Şivan eri. Civan yeki bağırdıkım Yusuf Kaçar hattı bu malame para rojname yani bu. Nav nanay bilam meni bisaniye ne bu bir kır. De ve dere de evke götünek ya bu. Nano cev doğuturs. Ev perxweşam yani. Heyecanı gibi saddamı ez nikarım tarif bakım. Yani bir zamaneme tiştikti nivîsandin. O cara yekemin bidir. Evkemi de merakik he bu hertim. 1907 ve heftanda mı dest bekir cüre hediyedi bir Kırmançki nivîsand. Yani o çağ karen siyasi ajitasyon propaganda o tişledin tabi meczide vakit ne da. Xweziyama piçek zedetir vakti da ya. Karı gelo bahsa paşxaneye yani avakirina ew qirkirina Dersimê ji me re bikî. Projeyeke dewletê yap xwe hebû an ji nişkave bû yer derketin û ji nişkave bir yerdan heftê hezar insan kuştin. Mümkün e gelo? Na tabii kare devleti bu sana ev gotin tevi mane ku me ku sabejin kare devlet idare kirina devlet tiştek famma kare gerek. Ve bu saniye de tabii Dersim dema Osmaniyan'da problem bu. Şera Cihan Yekem'inde Dersim Bere Rusan'da Şerkir'in paşa lehev hatın o Dersimiyan bir geçti Ali Kariya devlete Osmani nekir Şera Cihan Yekem'in. Na Türkiye ev tabii bir guman fikir ne götüne ki bana emberi Rusya'yla desta hevdu Ali Kariya menekir Şera Cihan Yekem'inde. Sibedi zebet işlek ve ev Dersim'in dikarın disa Rusan'la hevda bakardı jiber ku mehez nakın. Hem devlet eksününe ev Alevine, hem Türk'ün, ev Kurd'un Cihazar Nesli'de bir yaşında Serek Erkaniya Türkiye yani bir Türkiye Dibeşin Genel Kurmay Başkanlığı dokümenti güvaneye Dibeşek o bu rojilatu başırı rojilat hemu heremin başırı rojilate ev keci dersi derhaka dersimi de cüda rapor atın ketin desteme Svek Serek Erkaniya sersekinin bir yerde ku Dersim'e operasyon leşkeri ıslah kırın hevceye zaruriye o keyfiyet yani ev mesele halkına mesele planı ki demdirej rahat. Ezal nesedu biştu yaşanda jibu hemu Bakuri Kurdistan'ı plana ıslah kırına şerqi rojhelati hatiye dair görüyor.
ev kırne çi ev gav be gav anine sere işte halkera tekili beke ev propaganda beke beji ev Türkninin o aşira hev beke şere hevdu beke ev mevin yekiti yekin avanda çemebe o embejin perebede insana bekere ve hemu avayı karakola çeke o kışlayan çeke reye çeke ev tişledin yani bir van şekilde gav hazır iterine. Hezar mesela Sivşeşan da destek verir, Sivşeşan devam kır, Sivşeşan da tamam kırın. Bahsa Evet. hafte hazır kuştiyadık ne o hamamızda? Yani ne karın beşim hefte hazar, penci hazar çıkası diye ama bir daha hazar kes kuşunu. Evet. Baveri tahmin emişi penci hazar kemtirinin. Mühim evet tu Armancık siyasi geleki jihole radiki jihole ev dokümentin Türkandaşı ev jenosit gerek eşkara hatiye ifade kırın. Mesela Nuha hükümetten Türkçe kabul dikkat. Em bi pirsan hatibûn cem Munzur çem. Kî bûn gelo Kurd, Kirmanc û Kijwan re dibêjin zaza an dimilî? Çi bû gelo pirsgirêka Sunnîtî û Alewîtiyê? Gelo ayniyek bû, gelo mezhebeke İslamê bû, an gelo mirov dikare weke oleke serbixwe binirxîne. Mamoste xebatên te yên li ser Zazakî. Em jê re bêjin Zazakî, Kurdkî, Dimilkî, Kirmanckî em çi bêjin jê re? Na xwe cida gor hereme cida nav dane. Ani Dersimi, Berdola Dersimi Kırmançki dibejin zamanına, dibejin Kırmançki. Xarac dibejin Kırmanç dibejin. Le Dersimi gava Kırmanç gutun seranser Kurd yani Kurmanç dedi ne bu setene evnine. Nave gışti Kurdak Kırmancı. Ev tabi başını Kurdistan edacı heye. Rojelat Kurdistan edacı heye. Cihanda te gortun. Bakure Kurdistan'da mesela Kurmancı'nın derdora bejin Şırnak'ı Hakkari Vandarına hani ne kadar Kırmancı bejin yani. Kurmancı'ra Kırmancı bejin. Ya ev vek nave ki seranser bu Kurda hatiye dayın usakuyadı ki. De kelimeye zazav demili zedetir mana aşiranda diyor. Yani de vakti çavkaniyen diyor ki denil mesela de bejin kabiletil zaza yani kabileta demili. Aynen. Ama ev ki bana mesela kavmil zaza ne bejin? Kavmil mesela Kürt bejin. Yani le halk kara cida bir navi navdike. Çima diskura fermiya Türkiye'de jî gava ku behs tê kirin dibêjin em Kurd û Türk û Zaza û Arab û Çeçen em giş nav hev dene. Ew jî Zazayan û Kurdan jî hev du cuda dikin. Yani tabi devlet gavakobana dibeci siyaset dedik. Yani ve ku zaza ne kurdun? Dixwaze viya ifade bike bine evke. Normalde bu devleti yani ev devlet dixwaze her halde zarar bide kurda. Eğer bir kare parça bike cida bine gibi ke bir navvan bu Çin'e yani. Domajı zaza kurdun ama hani kes müsaade bejin yok dibejin hemen. Nav kurdan bir xweda ev aksiyon ve aksiyonik siyasi işte yazar mesela heşte derket. Ne veke bermayiye ke siyaseta Türkiye piştî cuntaya askerî bû. Na du sebebi wê henin. Yek gava junta heşte hat ser hukum tu jî dizanî nav çepgir û Kurdan û Aleviyan da kriza nasnameyê derket yani. Yani pêla zulmên gava zêde bû kriza nasnameyê jî tê holê. Yani gerek doküment belge hani bizatihi devlet bixwe plan çekiriyor ki Kurda parça bikin lomajı ev mesele kiriye rojevi. Tabi ev ne wê manî ku ev îsanî ku dibêjin hemû girêdayê devletini ev kriza nasnamê dibe sebeb ku fikrî nû derketin, cilavînê nû derketin. İro jî ku xwe dibêjin em ne Kurdin henin tabi. Gelo argümantiye wan çi ne mamoste gava ku dibêjin Zaza ne Kurdin. Pişta xwe dispêrin kîjan delîlan? Yani tiştek enteresane. Bana hatta nahar roj ki makale ki ciddi ilmi ne gotine. Mijî ne dîtiye berûyê merak kir. Boçi gava ku tu herî nav dîrokî lêkolîna bikî binêrî tu dibînî ki Zaza eko Zazakî qîsekin yani Kırmançkî qîse dikin ew Kurd bûne hem ve sosyolojik kurbune hem lehçeye hem bejin 3 sal beri Evliya Çelebi dava ku lehçeyin Kurdi dejmire Zazaki dike evka yekemin dibeji.
Loma yani ev diroku realita kurda fikre wana u tekoşina wana rena deku yeki rabi bejuku ev ilbi kurninin ve fantazi ene kesdi bejin yaji fakat Zazaki'nin zanın tüdübün ser Zazaki analizan çedik. Bir taybetici biyani na biyani anda insani usahenin Zazaki'nin zanın kurmancının zanın dibejin Zazaki ne kurmancı yaji evke Ere zanım de ev vak Mackenzie'ye Yalçın küçük dura dosyayı dergana konu derket Joyce Pilo'ya o profesörü ki Japoni haya. Yalçın küçük Çima usadı bejin. ya Goichi Kojima Goichi Kojima ev ez ve dizanım beri şu dersimi hat seminer çekirin nevisan dersimi kurdun gotun dersimi kurdun kahraman gotun gotun evine Çima Mesela- güher kulupi. çima gari Terkan ev girtin Ha. Vira gotun ku hanik şart tani peşavi eğer tu falan işte mebeji em nahelin ku tu doktora ko tezi ko tamam bakın Aha. ev nav ev ki de hat eşkirakin yani gava ko ev çili dersimi Trabzon'a hat girtin hat çend seminerinde vi bu goti ev yani Aha. nav xelke de goti goti mera usa dibejin ez bawer dikim eğer jiber ku bekare li Türkiye ser zamanın Türkiye vi doktora ko çeke xalas bike Ere. tavize ki usa ku gere merive ki ilimdar medevsa daye tahmin dikim Ma biste de fırsat dersime de Alevi buna dersime jî veke yek ji sebebên qirkirina dersime tê hesibandin. Kurd yani Alevi tenê Kurdin an Aleviyên xelkên din jî milletên din jî hene. Ne Aleviti ev ke dine ke Baveriye diniye Doma yani teni Kurd Alevinin Kurdeku kurmancı kısadekin Alevine henin Kurdeku kırmançki yani Zazaki kısadekin henin mesela gerekli kolin van ev Kurde meyen ehli hak yaci yarsani Evet. eko Kurdistan'a İran'ı Irak'dan bu vanja Alevi dibejin Aleviyen Toros dibejin ama aslında Aleviti kelime ki nuye beri sana gotine mesela beri tu evke dinleri Kızılbaş dibejin deme Osmaniyan'da Evet. ne tabi terime Kızılbaş Şiyanji ihtivadike noma çek frehtire Aleviyen Arap henin Kurd henin Türk henin yani cüda millet henin ve eko giridayı Baveriye Aleviyanı. Ma biste Alevîtî mezhebeke Müslümantiye ya mezhebeke İslamiye yan dinekî serbixwe. Ez zanim pirseke polemîk e li ser gelek fikrên cuda hene. Yani tabi beri her işte vek felsefi vek fikrin bingehi, Baveriyen bingehi, prensibin Baveriye meriv dinlere nikare meriv bejeku beşeki İslami. Evet. Jiberku hemu tezin vanin bingehi ji peyda buna tabiatı, peyda buna insanı bigre hatta şekli ibadeti evki ve evki cüda bu ne? Evet. Ve kanaatime ve mugot ser meriv gere zerdeşti, hüremizm, mazdeki, humanizm vandarına binere zevan bingeye hükürtün anne. Lepişte tabi nav Müslümanan da buna yaşı rubune o imparatorin mezin çevune zulmemezin kirine gelekti işte bir forme İslamitiye izah Evet. kirine. Embejin roje dinerin dua dekin roj pirozek herimezini cemme ki hele dersini Evet. İzdayeti de ezerdeşti. Ev hatta mitraizmi diçe. Aynen. Ev pirozbuna roje. Le dine İslami ser pirozbuna evki niye? Roje niye? Ledi sadece gava dinerin dibejin bu roje dibejin Nure Mehmet dibejin. Ha. Na ev Baveriya koya kevin parastını le formek İslam'da dayan ku pişeki koyacı zulüm ve ki halas bu. Yani tesir Ta- şekirtiyeş bu kabul var. Takiye kirine yani ev kirine. Embejin lomajı yani İslam evge koyanın dibeje tu pen şart elmeyenin tu dibine van pen şart cidem Aleviyan tunen yaji dibejin tu gere işte rojida çencarını mecbükün formda niyeti gere vi forme yavukun tu dibine Alevitiye da ibadeti da form tune tu mecbur niyet tu garı bir çavi hoş ibadeti gere hoş yaji bir taybeti mesela Aleviyin Nav Aleviyin Kurdan da hem Aleviyan da Hızır heyeni Nav Aleviyin Kurdan da zaf birozek gibi bengehiye o cejnavi serle evki Hızır'e o yekşi gagan mesela İngiliz Christmas dibejin Noel dibejin Türkiye'de mesela Esar sala evli gel kurda heye gel kurden Müslüman heye gel kurden Alevi heye
li Kurd Alevi zêdetir wek evkî dînî jî pîroz dikin. Nav Kurdê Müslümanan da tenê wek evkekî kültürî maye û gelek zayıf bûye. Nav Aleviyan da hem formê xwe dînî heye hem jî Kurttur e. Muzur çem ji bo gotar û xebatên xwe navên cuda cuda bikaranîne. û îroj yek ji endam û birêvebirên grûpa Vateyê ye ku li ser ziman û çanda bi zaraveyê Kirtkî ve têkildar xebatan dike. Dema wiste em dibînin ku hûn Kurdên ku çil Ewropayê dijîn û çil welê dijîn ve komek avakîdê bi koma grûpa xebatê ya Vateyê û li ser zaraveyê kirmanckî dixebitin. Karî gelo piçekî ji me re behsa çîroka avakirin û xebata vê komê bikî? Ya destpêka wê xebatê heta em bêjin dorber 85 1985 diçe em grûpek hevalê me yê ku ji dayîka xwe kirmanckî fêr bûn Swêdê bûn Stockholmê em hatin cem hev me car cara ser rastnivîsandina kirmanckî qise dikir heta wek qurs jî me hinek xebat kir. Pişta em fikirîn ku ji bo kirmanckî xebata rastnivî standard zêkirinê hewceyê û gelek mühim e. Yani ji ber ku kirmanckî nehatibû nivîsandin zimanê mektebê niye û gor hereman gelek ferq gelek cudabûn hebûn. Ew jî gelekî normal e ne? Normal e hemû ziman zarave û ziman be nebû be zimanê perwerdehiyê gelekî normal e ku cudahiyên herêmî hebe. Bêguman. Me 1986 da hinek hevalê welatê din jî hebûn. Mesela ji Almanya hatibûn jî Norveç hatibûn jî Fransayê hatibûn. Me cara yekê min Stockholmê dest pê kir 86 da. Bu standartkirinê me cibîna yekê min çêkir û me programek çêkir, sistemek danî. Pişta ew xebat devam dike. Sal ketine 20 salya xwe. Mirov dikare bibêje ku xetereya wendabûnê li ser kirmanckî heye? Xetereya wendabûnê gor kurmancî li ser kirmanckî zêdetir e. Ji UNESCO jî ew tespît kiriye. Yani eger warê siyasî de hinek guhartin çê nebûn wek pêlekî nû em nikarin xelkê bizivirin ser zimanê xwe qisekirin û nivîsandin û paşê te perverde bûyîn. Yani rastî jî ser ketiye ser şemika wendabûnê mirinê. Em hêvî dikin hinek tiştê guhartin çêbin em jî ber xwe bidin ku xelas bikin. Tabii ez hevremankî nizanim. Hevremankî jî rewşa xwe ji me baştir niye? Wek ku me bihîstiye baştir niye? Eger ew du zaravayên Kurdî lehçeyên Kurdî ku nêzîkê hevin wek aynı evkê te yani lêkolîn van kirmanckî yan ji zazakî û hevremankî nî aynı grûpê de hesabînin wek girêdayî hevdû dibînin. Wê winda bibin heyf e rastî. Di sohbeta xwe de pir di serê me de çêbûn lêbelê me gelek bersivên zelal jî peyda kirin. Muzur çem rêya rast nîşanî mirov dida ji ber ku argumentên di destî wî de dîroka ku ew pê dizane tiştên ku wîl herêma Dêrsimê û derdora wê berhev kirine nîşanî me didin ku di astê xwe de pirsgirêk ji kurdayetiyê gelekî dûrtir e. Pirsgirêkên heyî yê ku ser kirmanc û zazayan yê ku ser Kird û zazayan tên kirin di astê xwe de gelekî siyasî ne. Ew komên ku hatine avakirin da ku gengeşî û nîqaşan di nava Kurda de peyda bikin, da ku Kurd nikare bibin milletek, nikaribin bibin neteweyek, da ku Kurd bi pirsgirê xwe yên zimanî ji xwe aciz bibin. Me ev sohbet bi Muzur Çem re kir. Muzur Çem di çavê me de ev pirsgirêkên ku gelekî mezin bûn di asê xwe de biçûk kirin. Lewre gava ku serê mirov de zelal be, mirov dikare hemû pirsgirêkan çareser bike. Dema ku em jî veqetiyan hêviya me xurttir bû. Me zanîbû ku êdî kesek nikare pişta me dîne erdê.